Baş bû, îro li Rojavayê Kurdistanê aramî hebû, êriş tune bûn, şer tune bû. Hêvî dikim ev aramî berdewam bike, lê li aliyê din Hêzên Sûriya Demokratîk Hesedê ragihand ku şervanên wan li bakurê Zirganê, Zirgan bajarokekî nêzîkî Hesekê ye, bi zêdetirî 38 topên hawinan êrişî bargeheke artêşa Tirkiyê kirine, çar serbazên Tirk kuştine, çar serbaz pêncî birîndar kirine. Li gorî daxuyaniyê heta niha wan 15 serbazên Tirk kuştine, 13 jî birîndar kirine, yanî ji pêncê vê mehê ve heta niha. Hesedê dibêje, weke ku rayedarên Tirkiyê îdia dikin, 162 şervanên wan jiyana xwe di şer de ji dest nedane. Hûn dizanin temaşevanên hêja Tirkiyê bi balafireke şer F-16 Akademiya Asayîşa Koçeratan li herêma Dêrîkê bombebaran kiribû. Di wê êrişê de 29 endamên asayîşa ku endamên wê li wê derê perwerde dibûn ji bo ku madeyên hişbir ji nav bibin, yanî asayîşa ji nav birin û tunekirina madeyên hişbir bû, lê Tirkiyê ew akademî bombebaran kir. Di encamê de 29 kesan canê xwe ji dest dan, 28 endamên asayîşê jî birîndar bûn. Îro wêneyên wan kesên ku canê xwe ji dest dane hate belavkirin, me jî ew wêne di grafîkekê de ji we re amade kirine û tînin ser ekranên Rûdawê. Belê ew dîmenên wan bûn. Ev aliyê ku asayîşê belav kiriye û wêneyên endamên xwe me jî bi grafîk anîn ser ekranê. Rêveberê kargeha gazê li Swêdiyê ku mezintirîn kargeha gazê ye hema bêjin li hemû Sûriyê, Egîd Ebdulmecîd dibêje, ji ber êrişa Tirkiyê li ser wêstgehên sûtemenî û gaz û elektrîkê li navçeya Swêdî ya Dêrîka Hemko wan 100 milyon dolar zerar dîtine. 100 milyon dolar. Her wiha ji ber wan êrişan kargeha gazê ya Swêdiyê 15,000 butlên gaza malan jî kêm kirine. Ji aliyê xwe ve berpirsa berpirsê Ofîsa Enerjiyê li Rojavayê Kurdistanê Ziyad Rustem ragihand, ji ber êrişa li ser kargeha gazê ya Swêdiyê ji aliyê Tirkiyê ve hemû sentralên çêkirina kehrebê li herêma Cizîrê ji kar ketine. Belê statîstîka dawiyê di derbarê êrişên ku çûne ser Rojavayê Kurdistanê min got dronên Tirkiyê, balafirên Tirkiyê ji roja pêncê vê meha dehan ve 209 cih li Rojavayê Kurdistanê bombebaran kirin. Ev hemû yanî pakêta herî dawiyê ya wan êrişên ku çûne ser Rojavayê Kurdistanê di encamê de 99 kesan canê xwe ji dest dane di wan rojên hemû rojên êrişê de û birîndar bûne. Dron, balafir û topên artêşa Tirkiyê êrişî 28 jêrxaneyan kirine. Her wiha 136 cihên niştecîbûnê, 33 bargehên serbazî ji aliyê artêş û artêşa Tirkiyê ve hatine bombebaran kirin, hatine topbaran kirin. Tirkiye di êrişên xwe de 56 caran dron bi kar anîne, 25 caran balafirên şer bi kar anîne, yanî ji pêncî vê mehê ve. Di encama wan êrişan de çend kesan canê xwe ji dest dane? 48 kesan canê xwe ji dest dane. Neh ji wan sivîl in, 39 kes endamên asayîşê û şervanên Hêzên Sûriya Demokratîk HSD ne. Hûn li ser vîdeo wolê jî wê yekê dibînin. Her wiha 46 kes birîndar bûne, 15 sivîl in ji wan 31 endamên asayîşê û endamên yan jî şervanên Hêzên Sûriya Demokratîk HSD ne. 29 cih li Qamişlo hatine bombebarankirin, 48 cih li Hesekê, 13 cih li Dêrîkê, Dêrîka Hamko, 42 cih li Eyn Îsa, neh li Minbicê û 25 cih li Kobanê hatine bombebarankirin. Her wiha li Girê Spî jî çar cih rastî êrişên Tirkiyê hatine. Ev rewşa herî dawiyê ya êrişên Tirkiyê bû li ser Rojavayê Kurdistanê ji kengî ve ji 20 û ji pêncê vê meha dehan heta roja dawiyê yanî heta doh ji ber ku îro êriş tune bûn. Hûn dibînin êriş bi 25 balafiran û bi 56 dronan pêk hatine.